Oy. Aslında linka YouTube bavcım chat'i, bavcım chat'i bixwazı biraz jüveleri paşet kanı temaşa ki angodark. Hinek ders edin işleyene, neska çarpı çarp ders edin yeme fandakari cudar kırın hem jüveleri, serveji ama jüveleri de cura hani yek Türkiye u Kurdi ders edin Türkiye dersa Kurdi dedim. Yekcip Kurdi'yi belki ya Kurdi var daha çetir. Linka Zeynep YouTube babacım chat'e fazla paşede kanal öderi. Sıla. Linkam şan chat'e veya ya YouTube'yi bu fazla dikanız öderici bir şopine. Anasını değil YouTube şey. Tamam. Hem bunca hem bunda. Hem bunda. Benim dersekin kesek fazla çekip pası. Gotune kesi tünme. Dengemiz zelale. Denge tezelale. Gelek başı. Gelek başı. Tamam mı? تحقیق و فهم نکرد بپرسن یا جی هر 10-15 دقیقه جاره که از ما فی آخافتنی بدم و پرسی و هبه اون کام چتیجی عربی تیپی آرامی ننویسن از نظانم ایدنی از زنی بوم دکانم ما فی آخافتنی جی بدم و 10-15 دقیقه جاره که از هر مجارک چوک خلاص بو از ما فی آخافتنی بدم و از دنگی و همیان که دگرم کسی که پرسا واجهتون نبه دنگی و گرد دنگی و دگرم آنها د کرمانجی ده الفابا ما 1932 دا دست بکری یعنی الفابا بنگه دگرن از بعد دوباره درسا بوریه از در باسی مجالات دیدم اما خوازم 10-15 دقیقه قلاوی الفابا بکن جبر کو الفابا گرینگه اول الفابا ما 1932 دا جالی میر جلادت بدرخان لشامه هاتی آماده کرن 15 گلانا 1932 دا ده به کوار هاوار جرد یکمین به تیپ الفابای لاتینی کوار کاتی وشاندن اموی روژا وقت 15 گلانه جشن زمان کردی وقت تی پیروز کرد 15 گلان هر 15 گلانش 2006 ورده وقت جشن زمان کردی ام کاردکن باکوری کردستانی وانا گلک جوره پیروزباهی جشن زمان کردی هنه Avrupa'yı yani ez bavur mevcut sahibi. İcar. Alfaba Latini de hem tipen girdeken mezin hene hem jinye biçuk hene. Yani cevdu cudanı. Alfaba Swediş var ya İngilizce var. Hem bu alfaba duhanı. Anha. Ye evet seri ve devasi duha harfi me ye seri ve beşini ki janayı lazım ez vanaj var bejim. Yani a dikanı seri ve beşini jber kullu henek alfaba yadı debe debe nizam tişekidini bayağı rast ayı. De alfabaya latini de zamanı Kurdi de harfa peşya ve tipa peşya ve yaji a paşya ve denga nagoharine. Yani ne vak ya Suedi ne vaka nizam İngilizce harfa peşya ve davya ve tişteki nagoharine. Çavate xwandin wahaten nifisanda. Yani paş harfeki peşya harfeki dengeki dinece cuda dernakebe. Jber ve emcareki ezber bikin نحوجيان بيجن يال باش في حرف كيجان حرف ور باتا افدنجا بوغارتا انها ايامه ثابته اف ندبه ندبه اي ندبه تشك يا بيش خو به هي ده همو زمانات بي از الفيدري نشان دكنز باور وجد بينن ب يا ميدني جي ج
C disa hemû ziman adı C'yi ama hinek ciyadı ez bawerim dibe ke ya jî sora ez bawerim soran wek J bi kartîne em ê veya C em nabêjin J em nabêjin tiştekî C'yi C ya noktuk li binêvê ya noktuk li binêvê Ç'yi yek C yek Ç hûn eger ji bo alfabê hinekî bixwazin ez ê hinekî devê xwe nêzik bikim nêzîkî kamerayê bikim wî denga çawa derdikeve hûn dikanin lê jî binerin em ê dîsa dubare wê bikim vaya Ç adı ne C ama vaya dibe Ç adı ne D'yi D şkoda hemû zimana D'yi ev gavaz dibêjim serê zimanê min ser diranê min e didanê min zimanê min li ser didanê min rasta dikeve yani zimanê min ne da dikeve jî ne dar jor ama ez gava dibên serê zimanê min li binê diranê min de dengê wek şika girtî hûn dikanin cem xwe jî biceribînin ger serê zimanê we nage ji binê diranê we pêşî wê çaxî hûn dengekî cuda derdixin çima vana lazım e ji ber ku gava em binivîsînin gerek em vî denga zanîbin em ê E'yê binivîsînin an em ê ab kumik binivîsînin yani E'yê ya jî E'yê gerek serê zimanê we li binê diranê we kevil diranê we pêşî veya dinê F'yê her sê dişibin hev yani ji ber ku alfaba aramî û adinê şeklê wan dikane bişibin hev yek dengê wan ji hevdû cuda yek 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 F û V hûn dikanin tevlî hev bikin F û V cana tevlî hev dibe ev herf û ev cana tevlî hev dibe em dibin gelo em ê bi F'yê binivîsînin ya V'yê binivîsînin F adı ne V diranê me devlê orta lêva min dike yek F diranê min giştik li ser lêva min e ama ya V'yê veya de V ez nevî dikim lêva xwe gavaz devlê dikim ez nevî dikim F tiştekî wê cuda tune ev G'yê tu carî nabi C nabi nizanim Y nabi tiştekî G yani tu tiştekî dinê nabe çawa tê nivîsandin wiha tê xwendin çawa tê xwendin wiha tê nivîsandin G ev ya me H'yê H û X hûn dikanin tevlî hev bikin ji bo X'yê herfek me heye ev herfeyê em ê werin wêya ev heye yani tu carî em nagwarin em divê hêlîn em dibên hêk nizanim çi hemû di vê derê de heye tu cudaya wê tuneyî ev I'yê serê zimanê me dadikeve hetê binê pêtiyê goştê diranê me ê binî serê zimanê me dihare jêr hundirê devê me de al vê derê gihaştî hetê vê derê serê zimanê me tê vê derê ya dinê kumik li serê ji mir dibe ki talîmatê dime dibe gey tu dengê xwe bilind bike ji ber ku kumik li serê dibe dengê xwe bilind bike dibe îja serê zimanê me li orta diranê min pêşî deng baliyê jor didare yek I'yê adı ne ji îya Swêdî ji îya İngilîzî bilindtir e îsal îsot îcar wek wê ev J'yê nabi ye nabi C nabi tiştekî ne jin jiyan azadî jin jan jêr jor J yani vaya J'yê çûka wê jî noxta kir em ê wana jî mêzekin dîsa ev K'yê dîsa naguherin nabi xe nabi nizam çi û tîpa her jî bê kêlekê ez bawerim hûn canawerê wek xezalê wiha dinivîsin hûn dikin dîftong tiştekî wiha tune yani herfek werê Kurdî de tune kê û her nayê kêleka tune ev tenê kelandî ker kor şibe ke min serbest dikeve ji devê ke tiştekî wê tune nabi qe heya me heyê va keyê kelandî biraz hişê we de ya jî ker yani kir
kirin. Ev leyi le şu an hemû zimanat heyi. Ev me. Ev ya meydini ne. Tu preskrek avetune. Ev o. Şu an devim de bu ve. Devi gavaz devim o, devim glover devim o. Ev peyi p. Ev kayı k. Abone denk jvra derdik. Gava un bicerbinin une bivinin. K. Goşte kalandi, kali. Kavurme. Kavzin. Navi bacarık rojlat ne bağırım? Kavzin. Neyse. K. Kavet. K. Vaya K'yi az minaka binefsinim. Az minaka jwan binefsinim. Ev K'yi ev K. Yek K. Yek kalandi. Ev R'yi tu preskripte tünü. Ev S. Tu preskripte vejitünü. Mina alfabeyi dinledik Latinide. Yeki denge xobekri. Denge xobekrin. Şe. Şirik. Vekvi. Denge vekiştik kabul. Alayım kırst. Şe. Tu şeyi de preskripte zbavarnakım tünedi. Şe. Yekseyi yadını şe. Tu preskripte veji bavarnakım tünedi. Ev teyi tu preskripte te. Eva harda tipana une geleki tevli hev bakın ezel vederi çen hab minaka benefsinim. Tü. Yadını tu. Ger kumik liser hebe debi tu. Kumik liser tu nebe tipek kenne. Tü. Yani emin minaka jwan geleka benefsinim. Yek tü kese du yamin dveyaji tu ez bavarım soraniş tuya. Tu ev ve neva xwe gavaz ve dibêjim diran emite ser orta levamı nevi dike ve ama az gava veya dibêjim ez ve ev ve ez gaval ve deri binefsinim heval ama yadı ne gava vakit sorani binefsinim ez dibêjim heval ve devemi gava jibo veya naygirtin zaman emir li ser ciyaki nasekin ve un veya derdixin ama vaya ve mine diran emir devli orta levam dike ve diran devli orta levi dike yani neviye veya bahasbinin neviye ve bahasbinin neviye ve yani gavam denge ki derken eme bejin ya vaya ya frey ya abdenge ev ya atenge ev deng fre derdik kardeşim çava vatenge gava devemi de teng debe çava teng dikim edbin ve mine devemi devli orta levamı kır yadı ne debin ve devemin fre ve bu tiştek menebirri adını veyi evji xe Halil xemgin xwarzi Xwin xer xerib Halil çi bejin emi xe ad vediridi tam da bine çengamıdır liber kırıka zingiledi xe ya meydini yeyi ye tu preskripte tünü ne vaka Arabi ne vaka Suedi ye em çava dibêjin wî havî em dinivîsin wî havî yek abra yekîtiye de şêwe dibimîne çawa tê nivîsandin wiha tê xwendin yek tu preskripte tune ev z ew jî preskripte tune zeytun zerf zer çibi zer z ev du harf hatî kereka hev em dibêjin ki Kurdî sî û yek harf û diftonga me di Kurdî di du hebdeng wekî İngilîzî gava du hebdeng tê keleka hev dibe dengekî nû
د کوردی ده هوا یک تنه د الفابet لاتینی ده او یک تنه او جی خو نه واتنه ده نه واتنه ده her du hatî kêleka bûyî dengekî nû xwe yani her du hatî kêleka bûyî dengekî nû ez ê mînaka ji wana binivîsim çend heba dîsa em pev bêjin dengê wekişika girtî kelema xwe hûn jî dubare bikin dengê xwe bibêjin yani ka dengê we tê we nayê we A B C Ç D E F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T U T buna demin bu glover balejordu çünkü V H Y Z xwe A B C Ç D E F G H I J K L M N O P Q R S Ş T U V H Y Z xwe ev İja rezê çend mînaka wat tîpên ku ew ji war pirsgirêkê derxezê çend peyva ji wê binivîsin. Mamosta dekarî ji bo her yek wana çend mînakan binivîsînî. Aynen ez ava Taybet vêderê wana ke dengî wan heye. ez am ve rûpelek nû vekir ji bo wê binivîsînim. Ez ji wana mînaka binivîsînim. Em hatin kîjanê mesela em ê ji hemû alfabê ne yani mesela ev dengê xerîbe ez ê ji wê binivîsînim. Veya binivîsînim. Veya bidim ber. Ez çend mînaka binivîsim. Ger dîsa pirsê û hebe me heval mı? Mesela gava ez binivîsim êzing. Mesela min got zing ne bu? Zing. Çima ez gava peyvekê en nizanîbim ez dibêjim êzing. Ama me gava nivîsan ez dixwînim ja tiştê min nivîsandî ez dibêm zing ne bu? Ji ber ku dengê hat guhê me min got kî zing var êriş gava we peyvek bihîst û nihat û nê çawa binivîsin û nizanîbin ger hûn alfaba kurmancî anha êdî ji vê saetê pêv gerek hûn zanîbin em ê çawa bi deng bikin em ê serê xwe de kîte bikin perçe bikin yek û herfa bîne heşê xwe em ê bêjin çi bêjin êzing êvar êrîş eş bir rêber jêr sêv dêr bine gava ez ê dîsa bixwînim pevran bixwînin bira ji bo serê we de serê me de rûnê êzing êvar êriş êşbir rêbir rêber jêr sêv dêr êzing em dizanin dar gava iş dibe ji bo şewatê em ji wê dibên êzing êwar hûn dibe êwar em dibên êvar êriş
Carna welkî hûn bibîsin bêjin hêriş di Kurdî de di Kurmancî de ev he tîpa heyê gelek minar. Gelek ama ziman zindîne ev tîpa heyê dikeve. Ev tîpa heyê dikeve. Yani ger hûn hêrişî binivîsînin ya jî êrişî binivîsînin her du jî rast e. Ama hûn carna hey ev he hinekî biçûk kin dikeve. Ji ber ku ziman zindî. Yani hûn hem hêriş ya jî êriş be tu pirsgirêka wê tune. Eşa zikê me, eşa serê me, eşa nizam çi. Gava tableta eş birê be, ji bo eşa wê bibire, em dibên eş bir. Rê li vê derê heye, rêya azadiye, rêya min. Rê, ev li vê derê bir heye, bê dibire, yê rê dibire. Heramî, yê heramiya dikim, yê rê dibire. Rêbir. Ev ya rêber, dibêjin rehber jî, rehber jî dibêjin ama ya Kurdî li gorî dengê Kurdî rêber. Ev jêr li aliyê binêyî jorba ew ê banî ba. Li banî jor erd zemîn jêr jor. Ev sêv من gavaz dibêjim sêv ne sê min ez vê herfê tenê derxim bixwînim dibe sê ama me ev jî anî paş bu sêv min devê me diranê me hat ser ortalê va me min sê serê zimanê me gerê li binê diranê me be hetê vê derê sê de min sê de hetê vê derê tê sê ama gavam ijar ve jî pêv zelikan me vev jî pêv zelikan bu sêv gava go sêv devê xwe bigrin û nê bivînin ew li çawa disekinin sêv ev dêr min gavaz vêya dibirin min re jê bir bu dê serê zimanê min binê diranê min pêşê dikeve ama kir vaya dêr cê xaçperest darin li wê derê îbadeta xwe û li mêja xwe dikin. Di vana di pirsgirêka we heyî ji bo ê hebûn dikanin pirsin? بپرسه مامۆستا من پرسێک هەبوو ئەو ئێزنگ من فەهم نەکرد چی بوو ji bo şewatê em çi dixin sobê dara sêvê eş dibe em dişewitînin şewat tu zanî çi ye? نه سوتاندن yani sotandin اوکی تێگەشتم سپاس darê gava êdî eş dibe em dibirin darê dibirin dibe êzing di Kurdî de ev heye bis ez werbêjim mesela ki hevalek jin binize di Kurdî de gava dar sêvê bigire gava fêkî bigire di Kurmancî de mêye jine dar gava fêkî pê digire sêvê pê digire mêye dar hişk bû me birî em ê bikin şewatê em ê bisotin dibin mêr em ê werwazayan dana di Kurdî de her tişt xwediyê xwe û zayendek xwe heye ya nêre ya mêre Kurmancî de ya nêre ya mêre her tişt yani ger zayenda tiştekî hebe ya nêre ya mêye êzing ji ber wî havê gava hişk bû êdî naafirînin nazê yani berhemê wê tune dibe nêr jêpêv ez ê em ê derbasî wa nêrtî û mêrtiyê bibin ama vana ji bo ê pirsgirêk tune ez bawerim ê serê zimanê me li binê diranê min e ez vana jê dibim ya meydinekî janay li vê derê herfek serê we de yani f g h i ez ê vana her da binivîsînim i hûn wek erebî bi çikê nenivîsin em gavat bê Irak Irak em dibên dan em dibên z vis
zivistan. Gava em dibin bihar. Bihar. Em dibin lekere krin. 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 çi heye? Mirin. Mırın. Mırın. Merdin. Çi? Merdin. Merdin. Ka me binin. Ka dibin abi. Va ıyı me got me seri zamanı xwe binir li kî derê ye me seri zamanê tel binê diranê tê erê wê çaxê merdîn wiha tê nivîsandin mêr seri zamanê min tê li eşya diranê min pêşê dikeve ew nabe peyvekê bêjin Mivan. mêvan min em ê dîsa mêzekin gava ez bêjim mêvan dîsa em ê hêce bikin harf ji devê xwe derxin me serê zimanê te giyaş binê diranê tê pêşî erê ya dinê çi m min ez gava aveya jê bibim m ama te got kî mêvan mêvan ew nabe kerema xwe peyvekê bêjin hûn bêjin çêtir e Stran. çi Stran. Stran. Hevano. Navbera sê û têyê de di kurmancî de tu herf nayê. Tamam. Va warê tê nivîs. Ran. Wiha tê nivîsandin. Ev qalibekê sê û tê gava bêkeleka hev orta wê de herf tune. Belkî hebe ama stranê de tune. Tamam. Stranê de tune. Sîtilê de heye. Sîtil qazanê mezin yê xwarin tê çêkirin yê bastê xwe bûza çi tê dibe stran wiha tê nivîsan stran ev ıya me yeka dengê wê kin e em carna wê dadiqurtînin mesela bira em wiha dinivîsin ew tê dikeve tuneyê bira tê tuneyê مامۆستا ببەخشە لە نێوان بێوڕێیشان نایە بزۆکەیە min tam nebîst kelema xwe dubare bike لە بینی بێوڕێیا برا بزۆکە هەیە ئەو دەنگی هەیە بنر di kurmancî de min fehm kir kekim hevalê min fehm kir di kurmancî de ev dengekî nizm e di Türkî de biner di Türkî de sezê a Türkî ji war bêjim ev vê derê di Kurdî de ise ez ê ba dengana ji bo bê rûniştin biner sê çar deng hene ji vana de em ji vana dibên fonetîka deng bilind bûna wê yani hinek deng hene nizmin vana çi ne ênizm ev nizm e ya Kurdî de ya kurmancî de ev ıyê li gorî dengê wê ıyê li gorî vêya bê noxtik jê bilindtir e deng jê bilindtir e gava ger deng kin bi dengê vêya kin bi ev ya bê noxtikê em wiya dadiqurtînin em wiya nanivîsin mesela kirinê de heye di bira de tune ji ber ku di vê derê de lazim av ıyeka Türkî yani Türk kartînin bê noxtikê lazım bu ew li hevalê vê derê wiha bata nivîsandir bê noxtik ê di Kurdî de ya bê noxtik tune wî dengê kin em dadiqurtînin em wiya nanivîsin birader mesela vê re dengê wê bilind û qalin de wê ıya pêşiya xwe değerlisini dadiqurtîne wenda dike ji ber wî hawî di stranê de bira de di kilam de û ez
spasê jî din nanivîsim vê îya va ortana wek vî dengê îya kin em wana nanivîsin. Ya standarta me jî de ev heye ez werbêjim ne ji bo ku ez tenê wê kartînim. مامۆستا ببەخشە قسەکەشتم پێ بچڕی مەتن یا دەقی سەرچاوی ئەم دەستورە چییە؟ Tam tê negîştim. تێکستێکە جەنابەت لەسەری ئەم دەرساڵەیەوە چییە؟ Tê negîştim. کەسێک ئەگەر بوو بیکە بە Hevalê rizgar kaç kerema xwe heval dibêjî çi? Heval dibêje hûn serçe esasek û serçe tamam. gramatikek ew dibêjin ke wisa tê nîsandin. Em Enstitûya Stenbolê û Celadet Bedirxan bingeh ji xwe digirin. Celadet Bedirxan bingeha me yê ya em standart û standartê wê dişopînin yani ya nivîsê standarta me ya bijmer bingehîn Mir Celadet Bedirxanê û Enstitûya Stenbolê. Enstitûya Stenbolê em bingeh digirin. سپاس دەستخۆش. Ew jî xweş. Di êyê de pirsgirêk vê ew wejherdû derxist hevan û vana mê wiha tê nivîsandin mi ma yani deng ji hevdû cudayê min er yek mê Lêmler gava mû jî mir bêjin dengê xwe bigrin ji mir bêjin û lê serê zimanê xwe bivînin li kîdereyê. Mê ama adinê mi tu pirsgirêk tê tune mi adinê min mi serê zimanê te li kûyî mi serê zimanê me li ser diranê min e adinê mê serê zimanê min li binê didanê min e avaya ma ev jî me tew ziman diranê min li zimanê min nakir zimanê min li diranê min nakir me ma mi ma me tu pirsgirêk wê de tune hevan û pirsê hebûn dikarin pirsina çik nekin ez hinekî werê mirovekî kerem ببەخشە سرنچک ئەنووسی sirrinçik sirrinçik سێدانە بزۆکەکە دێت کەوایە ji bo vê êyê dibêje sirrin çik sirrinçik gavata nivîsan jî te deng bihîst gavata deng bihîstmişler got binivîsîne te hat şişete tu îcar hêce bike kîte bike ji hevdû bixe bêje sirrinçik sirrinçik bu سپاس hevan ya meydinê kerem ئامۆستا زەحمەت دەمێ میڤە چۆن mêve mêva min er ez anha te ji bir gotî mêva binivîsîne ez nizanim mêva çi ye min er ez nizanim çi ye ama ez zanim binivîsînim çima zanim binivîsînim ez alfabeya kurmancî zanim min er ez ê dîsa dubare bikim gava te got mê hat serê zimanê min birînê diranê min ket ya dinê te got mêva wê çaxê ez dibêjim wiha tê nivîsandin mêva ez ê kîte bikim wiha bînim ser kaxizê binivîsînim mêva gete bigota mêwa minê wiha binivîsanda ama te ji min got kî mêva min jî wê ئێمە لە سۆرانی ئەڵین میوە mêwa ev
Evet, meyva. Vadine meyva. Va. Na. Meyva. Jibo tiri dara tiri dibêjin ya jibo meyve tê gotin. Vekî. نه میوه ميوة می ای Mi ای و meyva. Jibo meyva na. میوه لا ميوة جدا Fakî. Meyve Sörani yani fakih, portakal. Ha peki. Tamam meyve. Türkçe jerdibên meyve. Bu Kurdî jerdibên fekî dibêjim kurmancî de bu borun. Fekî. Türkçe jerdibên meyve ez borun Farsi ya ji Arabiyatî. Meyva. Dara meyve. Dara borun. Meyve. Dara tiri. Navê dara tiri. Em jerdibên dara meyve. Meyve. Ji bo dara tirî em dibêjin. Tirî hûn dizanin? Tamam gelek baş. Tirî. Dara wê meyve. Ama jî de Sorayên dahenî dibêjin mamosta. Em jî dibêjin dara meyve. Dara meyve. Dibe. Ama ji bo fruta, ji bo fêkiya, ji bo hinar û sêv û portakal û nizanin çi, navê wan hemû fêkî ye. Yedinî sebzeyî. Yê şênkayiyê sebze jêr dibêjin, an jî sebze jî dibêjin. Her cî tê gotin. Sebze û sebze. Ji bo şênkayiyê. Ji bo ıspanakê, ji bo brokolî, ji bo nizanim çi, navê wan jî sebzeyî. Firingî, bacan, îsot çi be. İjar. İsal. İro. Un dibên ya euro. İro. İsal. Vesale. İro. Evroş. İcar. Ve icar. Bêjin çi? Kerema xwe pê vekê dabêjin ez binivîsim. Bira serê we ji zelal bibe. Dixwazim hûn bêjin ez binivîsim. Ji bo serê we di zelal bibe. Gelo werê tê nivîsandin, nayê nivîsandin. Ji bo iyê em bêjin tüccar, ew ê tüccarê bê nivîsandin. Tüccar. Yani evet bilirsin ya. Mesela gava ez bêjim tüccar. Navê. Ez gava wiha binivîsim. Min bigota tîcar. Tîcar dibe ama tüccar wiha tê nivîsandin. Mesela yekî avê bixwaze gavan xwesteka wî ve xwarina avê hebe tî ye. û sîr em dibêjin pîr em dibêjin jpf şîr mir bir unvana zantê çi watê îsal evsal essal îro euro îcar vecarê evcar car tî xwesteka mereya vexwarina avê tiştekî vexwarinê sîr tiştekî spî bêne ez bawerim hûn zanin sîr çi ye. Peyvê hûn ji vanan nizanî heye van ji kerema xwe Mamosta ez bu tî dixwazim ku te tiştekî bo min bêjî, yani cumleyekî bêjî. Kijana? Tî. Ez tî me? Ez tî me yani dikarim vêga ez birçî me jî bêjim, vêga ez çînî jî me bêjim. Tabii. Ez anha tî me. Okay. Ez tî me. Tîyek dinê heye li gora bûkê birayê zava. Tê gîşt? Ere. Ya me jî heye. Em dibên tîyê min. Jin tîya min tîyê min. Ew tîyek dinê jî heye. Jê pê pirsek kesî heye? Nîne? Baş e.
ێوارە باش ێوار باش سەرچاوە ئەس ناوم هیلالە لە یۆنانستان دەنگ دەکەم سەرچاوێ من ji bo kirmancî yanî çawa dibêjin zehmetî alfabet pir zehmet e ji me re tamam ez dixwazim yek heb ji dîrok yanî çawa dibêjin denkem ez vê derê zimanê Yûnanî sê sala çawa dibêjin dersa zimanê Yûnanî dixwênim erê û paşî dixwazim gramatîkî Yûnanî çêkim be kirmancî û soranî û zimanî din tamam ez hewramî me tamam serçava bes yanî pir zehmetî çê dibê piranî car çawa dibêjin ez legel saziyekî Danîmarkî kar dikim erê piranî car ji me re tekst diweşin ji bo tercüme Yûnanî ji bo Farsiya Erebiya erê Kurdî soranî ez ji wan re dibêjim ez yanî Kurdî nebe ez tercüme nakim yanî çima bes pir dibêjim berê her tişt zimanî deyî xwe xizmet dikim paşî zimanî din bes pir caran tekst diweşin ji me re ji bo kirmancî yanî zehmetî ji yanî ji bo nûsîn erê nûsîn be kirmancî pir zehmet e yanî giran ji me re min yanî çima giranî ji xwe didate kuê derê yanî ne girane ne girane bisa ji te bêjim tu sê heb zimanî wek zimanekî Danîmarkî hîn bûye zimanekî Danîmarkî alfabeyek Yûnanî tu hîn bûye alfabeya kurmancî tu ji xwe bingeha binê hişê te de heye di binê serê me de heye hew bîst sî heb şekil e heft heşt hebê wê ji xwe nêzîka bîst hebê wê hemû latînî bi kar tîne tu çend lazim tîpa hîn bibe va tîpanê dengdêr yê dengê wan bilind yên sewtê wan bilind tu wan hîn bibe tu ji xwe alfabeya latînî dizane çi dimîne ji me re çi dimîne ji me re gava ez tiştekî bêjim min tiştekî bêjim tiştekî bêjim ha ez ê vêya bi kîtekî te binivîsînim ger tu pirsgirêk tune ji ber ku tu bi ziman zane ama tu hîna qet zimanekî te nebihîstibû mesela zimanekî Yûnanî te qet nebihîstibû tu anha bi wê wergera wê dike baya işler daha hêsan be wî heşt hebe alfabeyê tu hinkî xwe bide alfabê çend saetê xwe bide alfaba kurmancî wa dengana bibihîse tu pirsgirêka te namîne yanî pirsgirî çawa dibêjin mamosta pirsgirî ji ber wek berê gotim yanî ji ber berê her tiştekî yanî nasînî elfûbeyê kirmancî xort ra dibê mirov xort fam bikad yanî teqes yanî çawa ez pir zehmetî ji ber î e wan ji me re zehmetin yanî nizanim ji ber peyve ya ji ber gramatîk î û e min yek î gava bêje î li cem xwe bêje î serê zimanê te li ku ye î li binê pîtê binê te hete jêr î adinê e deng ji hev du cudan e serê zimanê te li cikî ket na ama a gava tu dibê î min hat vedê î sal î ro az vêya bêjim ez ê bêjim es serê zimanê me li ciyakî jî nakeve es rasta rast derdikeve ama di îyê de serê zimanê me tê li binê pêtiyê diranê goştê diranê me dikeve em ê vanan ka dîsa bigêjin vê derê pir spas tikar dikim î me got ji hewciyên jê binivîsînin yanî c û j tevlî hev nekin ev c yê ev jî j yê yanî gava em Cemal binivîsînin lazim em wiha binivîsînin gava em jin binivîsînin em ê wiha binivîsînin em nikar binivîsînin cin gava tu vêya binivîsînin kurmancî ez bixwînim yanî gava li cikî ez vêya bivînim û ez bi Kurdî dixwînim ez ê bêjim we gotî cin pîrabok ava jin yanî gerek em vêya hişê xwe dibigirin j û c ji hevdû cuda ye tu ferqiya wan mîna û hev nîne yek jin e yek cin e
em gava dibe jan, jêr, em dibin jor, em dibin jêderk, çavkanî, kanî, jêderk, jêber, sudgumî, yê jê dibe. Aha. Ji bo jêyê pirsgirêk heye? Pirsgirêk heye? Pirsgirîk niye Cemal? Tamam. Nîve em ê jêyê xelas bikin. Em hatin. Tamam. Ev heval mı? Ke. Ev jî qe. Yekkeyi. Gavan hêk ya jî gava kelandinê em tiştekî datinî ser dixin avê goşt em dixin avê çer dibe dikele. Kelandin. Çi dikele? Şorbe dikele. Çi dikele? Xwarin dikele. Çi dikele? Her çeşit dikele. Hêka kelandî. İjar. Ez hatim vê derê gerez veya qeyê binivîsan da kelandin. Ne got ki kelandin? Ez dibim kelandin. Biraştine. Hûn dibêjin biraştin. Goşt gava mere dike kebab. Tê kelandin. Goşt gava di nav beroşê di nav avê de be tê kelandin. Em dibin ya kelecan. Kelecan gava çer dibe kelecan dibe. Kelecan. Canê mere dikele. Mere dibe heyecan. Kelecan. Kel dikele. Yadinê gava ez nikarim bêjim canê me dikele. Dikele dişewite. Li ser agir, li ser pîzotê. Ama vaya nav avê de dikele. Ez vana ji hevdû dernexim, şûna ez bêjim hêka kelandî, ez ê bêjim hêka qelandî. Ya jî qelandî. Gava ez bêjim kelî, ez ger vê qeyê binivîsînim, ez ê bêjim qelî. Qelî hûn dizanin qawirme. Qelandî. Ya jî qelandî. Qawirme, qelandî, qelî, qelandin. Vana kelandin, kelandî, kelecan, kelî, kelek, kerenk. Kerenk heyî lalî we? Zanin kerenk çi ye? Nîne. Ne? Kerenk li aliyê çiyê qerej daxî li avdel dora Amedê giyakî bistriyê xweş e. Ji non boz xweştir e. Hevano çend peyva bêjin ji bo kê û qeyê ji bo hûn ji hevdû derxin ez binivîsim ji kerema xwe. Hûn gorî we kijana bi kê kijana qe. Çend peyva bira hevalek bêjî yani yê serê wan tevlîhev dibe dikanin bêjî kar rastnivîsa wê çayê ez binivîsim bira hinek serê we zelal bibe. Sana ustaz pirsiyarek yokem. Kelandî rasta bêjin yan jî qelandî? Kelandî ji hevdû cuda ne xwe. Kelandî û qelandî ji hevdû cuda ne. Hêk tamam pirsgirêk mesela dîsa bêjim kelandî gava em hêkê dixin nav avê hêka mirîşka dixin nav avê dikele. Ew dikele kelandî ye. Gava ez goşt davîjim ser pîzot, ser êzinga, ser agir wê çaxê dikele. Hat fan kirin? Okey mamosta erê ji ber hindî çünkü kurmancî emro her em navbajêr de dê fêrbûne ew jî ne li ser akademîk fêrbûna mamosta her bajêr gel bajêrê dî ferqet ket ji ber hindî ew pirsiyarek. Tamam. Nana dikane bipirse. Niha ez dizanim ku ana ferq hene. Tabii yek kelandî yek qelandî ye. Tamam. Kelandin bi Soranî dibe birjandin. Biraştin. Em jî kurmancî jêr dibên biraştî. Biraştin jî dibêjin biraşî. Yani nêzîkî hev koka wan yek e.
ama ji bo qelandinê mesela gava goşt ji bo zivistanê em çi dikin em havînê qelî çê dikinê heywanê kişer jê dikin ji bo zivistanê ne var havînê xwedî dikin ji bo zivistanê goştê me hebe em qeliyê çê dikinê qawirme çê dikinê goştê hişkirî qeliyê navê wê qelî hûn zanin hevalê rizgar hûn zanin qelî çi ye اره مامۆستا قەلێمە Tamam, ژی pirsgirêk. هەیە Baş e tamam. مامۆستا دەکارم پرسێکی بکەم Hatta isibet kanı pırsı kerem ki. ji ber wî kêlek çima be ê koma wî leser wî ye me nenûsiye be ê bê koma Ev wî keleke ev kelek miner. Ez anha. Mîsalê Ez din tamam em anha. kêlandî Ke miner. Kelandi. Hiç ser zamanı hatta evde bukhuyne. kêlandî Ser zamanı çu bu nedir anide? kêlandî Kelandi. Ama miner avyajan bakın em bakın kelan ser zamanı bana gavatı bukhuyne ever bu nedir anide? Mine got kelandi. Mugo kelandi. Evji kelek. Ha, ger me bugota kelek, me bugota kelek. Serizmanim geri batal nedirani meketa. Ama me nego kelek. Mugo kelek. Tüp pırşkerek avetünne. Ama vaya kelek. Ev düvederi de pırşkerek hey. Yani pırşkerek hey kumuk gerdi serbe. Ere ez veya ker hevramanî here her ker her eger ez veya wiha nenivîsînim û warê binivîsînim bikim ker her zazakî jî heye re we zazakî bîstî zaravayeke kurmancî zazakî erê pir Her- nezîk hewramî yani erê aynen takas aha ev kere ker yeka esmer yeka reşik keçike reşikan dibe yeka kere ya miraran dibe yeki kere ya bozuk ya kere ev kere ger şuna binefsine ker tu binefsine ker dibe tiştekidine yek ker yek ker jiber biavi yek ker miner Ama ker evji ker ama adı ne ker mesela ya adı ne zer ya adı ne zer evji ziv miner zer ziv ker zer ziv ker هي برسكريك برسيوا spas zor spas تكالكم قو كا خلاص ها افانا افانا دو كو دو Vaya gavaz dibin es tü evji ku az bahatama ku evji yek dö miner gava germe vaya bu kumuk bin insanda öbü va tu mıvav kumuk bin insanda öbü va ku germe vav kumuk bin insanda öbü va duman tamam aha İjar
ev kur ev kur ciyakî çalek cê kur ev min e gerim kumukê wan şevdû dernexin kumuk bê kumuk hûn binisin wateya wê dibe tiştekî dinê manaya wê dibe tiştekî dinê anlama wê dibe tiştekî dinê kur çima min gov kî min e gavam hatin avê derê yek k adını ku ne ku dengem belinde be k adını ku yani deng jedini derdike ve bilintir dibe evci kur aha emine ki leznekin emet evimine ev tö ev tuye sor tuye raş tuye spi tuye spi tu zu emlikal bu habin nefsina z vaz zü te xwendin min vaz zü te xwendin va zu te xwendin ha tamam em hatin veya f ve F kelek amına min cudaya kurmancı de jibon nezik u dur pev heman tişti ev hat jibon nezik u dur em jevdu dikkatini çağa jevdu dikkatini gavaz dibim ev gavaz bejim ev kiye ez zanım yer kelek amın yer deru dor amın yer rehmin yer nikmin qala vidikim ama gava beje ev ez zanım qala yekî dur dike kesê sêyemîn di farsî de o her cî di farsî de o ev ve got gavaz bejim ve got hevalno ve got hûn çi fehm dikin hevalek dikanij min bêje ve got tiştekîtînî bîlawe tune ne orada dibe hand sale çiye yani ew got tamam minar ev di kurdî de zayen hey di kurmancî de em ê mijara pêşa me ew bi vê êyê di farsî de tune di soranî jî tune di kurmancî de heye ji bo kesê sêyemîn tamam ji bo kesê ew minar ne ezim ne tu yê kesê sêyemîn gerek jin bi ji bo tu bivê vê û gerek nêzîkî te be li kêleka te be ez dibêjim vê got gava ez dibêjim vê got ez dizanim kî jin e li kêleka min e û yek kes e em ê werba mijarana gotin jî wa heye ve ji bo ya nêzik em dibêjin jin û li kêleka me nêzik be jar vê got dîse heman tişt ja dibêm vê got min e vê got hat bû nêzîka me li kêleka min e vê adinê ew jî heman tişt vê got gava tu ez tu li kêleka hevbin em li cem hevbin nik hevbin hûn bêjin vê got ez ê li dora xwe bimêzekim ez ê der li dora xwe bimêzekim ez ê bê qala wê dike gava hûn bêjin vê got ez ê çavê xwe li dûra bikevîm ez ê bê ne li kêleka min e cîkî dûr e wê gotî vay ji bo mê ji bo yê jin tê gotin kesê sêyemîn ne ezim ne tu yê kesê sêyemîn e li vê derê
ئەو ئەوانش بۆ کەسی سێهەمین نین ئەرێ ئەمێ و گاوا دەرباسی پرۆنۆما بن جیناڤکا بن زامیرا بن ئەمێ وێ مژارێ خۆش زەلال بکن دەبێ مژارە زامیرا دێ ji ber ku Farsî soranî li tune li kurmancî li du cure çikeyî cînavkeyîn yê xwer û yê tewan deyî li wê derê de em ê zelal bikin dibe memnun baş ji ber ku soranî li tune evên ki serê we bêşîne ez ê ji we bêjim ew derê daha zelal bin ez dixwazim ji bo anha hûn denga derxin mesela vê derê vî got jar mesela veya me got kî vê got er vê derê jar dibêm vî got dîsa kesê sêyemîne ew oya Farsî ye li kêleka min e ama nêre îjar mêre tamam yekî nêr bi li kêleka min be tiştek gotu be ez ê bêjim vî got ama gaval dûrî min be li dûrî min be ez ê bêjim wî got nehewcûn ji min bipirsin ew nêrê ya mêyê navê wê Zeynebê ya Elî nehewcûn ji min bipirsin ji ber ku gava ez dibêjim wî zayenda wê tê heye cinsiyeta wê tê heye ez zanim nêrê ya mêyê wê got wî got tamam vê derê veyê gerek hûn ji vê derê derxin hûn dernexin hûn ê tevlîhev bikin yani gelek mesela em nikarim binivîsim bêjim êwar baş nine em dibên êvar baş ez nikarim bêjim hewal ez dibêjim ki heval ez nikarim bêjim şerwan ez dibêjim şervan bigorin tamam pirsekî we ji bo wê heye we û ve nîne baş e kijana xe yani yadinê em vana yê û zeyê zanin xe û tamam sedeka gezan havayê zelal bikim hevano xe gavaz binişinim xezal xez zal wedî xezal xêr lê mêzekê xêr xox gavaz binişinim xas gavaz bêjim xort em nikarim wiha binivîsim ma xort nikarim binivîsim gort em nikarim binivîsim em nikarim jê pê hûnê çawa binivîsim ez bawerim hûn wiha dinivîsim weka îngilîzî hinek heval çince ya dê kew hekirine xe di kurdî de alfabe me de xe heye nehewcî em kew heyê bîne kêleka ev bikin xe yani em vana yekî ji nikar bêj gava mesela va xort e ez gava bi heyê bixwînim ezimkinê mezin bikim ez ixtiyar bûm çavên zêde nêz nabîm ku belkî her kesî nabîne min ev xort e xort tu pirsgirêk tune ev xort ama gava dengê ez dibêjim xort ev dibe çi dibe hort ev dibe gort na xort ya rastîn ev xort xezal xêr xox xas xort pirsgirêk tê heye ji bo xeyê mamosta غەریب çawa tê nivîsandin xe minar hevano ferz bikin em nizanim xerîb jî çi ye gava te ji mir got xerîb ez ê hema text cêwê dibinivîsim ji ber ku ez xeyê zanim xer xerîb îp xerîb wa tê nivîsandin خوار چۆنە نووسرێ خوار nebîstin gibi خوار
خوار دیفتون گتن نویساندن از شو از آنها بیجم خوار وها نویساندن منش اما جدایا وانا گودار بکن من گاوا خارتن بنفسینم خار وها بنفسینم نابه جبر کو دنگه تا گوت تجمر گو کی خوار از خواری وها بنفسینم چما گاوا خه آره خار بو نبو از و آره بنفسینم دیسان نابه وار از چا بنفسینم ان نظام هار نابه گار نابه یعنی از حرفه در دخم از حرفه در دخم نابه از تیم بدر ایجار منر از تیم بدر وانا یک جنبو از هاتم بدم منم مگو خواه حتی بدی خویی نور مگو دفتون گامی دنگوی خویی آهاتی کلکی و چاقی بو خواه رجی هی خوار مگو کی خشک منر از گاوا veya جدرخم tamam demini çe demini خشک از گاوا veya tene benefsinim به tene benefsinim ebe وشک na jmarım mugoti خشک وها tene benefsandım خوین النكارم وهابن من از گاوا ویاتنی بنفسینم ابه وین از گاوا ویاتنی بنفسینم ابه هین از گاوا ویاتنی بنفسینم ابه خین از گاوا وهاب بنفسینم ابه خون اما یا از دبیجم کی خوین پرسکره که كلام يعني ايش برسينات شنكن يعني خاء وب بهافرات دبن خوا حرف باش ويبر ياس سيا كيجان دنگاب امل زيده بكن ما وان نويسان بو خوا ما واور نويسان بو خو ما واور نويسان بو خي ما واور نويسان بو خوا ما واور نويسان بو خو يعني كيجان حرف داويا ويبر امل غوريوي تنگدير لی زده بکن خواه خی خو ما مستا عمل لروجهلات ببزوكي نسن خوار بخاطر اويك او قانونا تكندا كدودان دنگدار ناكون لا دودان واول ناكون لا وهذا نفسن قالوا خار خوار نا واو خار نا خوار خوار وهذا بيجي خوار نازل الشات ده بنفسني ما بس تمام كلام اخر الشات بنفسني زي مزاج جي بي خوار نا وادي فتونغ اورتاوان دو حرف تشتكنايك اورتاوان خوا تشتكنايك لكان اف حرف وهاي تشتكي ناخن اورتاوي انكون خون بنفسنا خون هلاك خوني بنفسي ولا تشاو بنفسي خون من بنفسي زي راستي والفيدري بنفسي هركس برا جارك شخور بجربينه خون وسا نعم الشاتين ننفسنا شمال الشاتين ننفسنا شاتين ننفسنا هركس برا خو بشوبينه خون هات تايبت شاندي خون منر از فرض بكم النظام منطقة خون شيء معناه وين نظام موطئة وين نظام از هاتم بدري مقولكي خون واتن بسنده خون راست حوالي خليج خون تمام خو
سرت حرام مامۆستا بسمر خاو برساو هيج فيها نينا هذا برسما ونبرسنا زي برسما جور بيجم مامۆستا بۆ غێ بۆ دەنگی غێ ئێمە لە ڕۆژهەڵات لەسەری خێ دوودانە نقطە دانین غێ وا تورکی وريه هذا تركي وريه نافه تركي بس غيا تركي نشاني وبدل اذ تركي غيا اذ يا تقولي اتزامن تقالا تشكر خيه بس اي بفن نعم انا از مفهم كرت السيرفيات دو حب نقطه كي اول بو غي تونه بكل مانجد تونه بكل مانجد غين دي حرفانات تو حرف اقدني تونه نل سد حرف اقدني تشكلك تونه ون gerek veya ezber bıkın yani v alfaba me ون ezber bıkın ون vaden gana nas bıkın ون her tişti بخوينن وبنفسنا طبعا ون بخوينن بنفسنا ها ده بكي معناوي نزاندن ده بكي واتاوي نزان ون بچاغل فرهنگ ke mezakin de فرهنگ ke mezakin dikani بنفسنا ama ون alfabe nizanibin ون çibbe behisin ون nikarib بنفسنا ger ون alfabe zanibin شو حمو كرمانج زانن كردي زانن ون دكاني بنفسنا بشتي ونفيسان نوسانت ون دكاني بخوينجي تمام برسكريك نينا دا الفابيت اوي هرجي هر امي بيج بكفن امي ويا سراس بكن هفانو امي درباسي مجارك دين بكن yalnız nizam demame çavayı emkijan demi kartinin بقول ساعتها بقى أمريكان ساعتها شايفكن هفال الرزقار يا هفال ما مسته ما مستحيا ساعتي حجدوسي بيست قيدني تمام الفابي هركي ام درسي بكن امي كرتاسي دوباره وي بكن تمام امي كرتاسي دوباره وي بكن بس سلايد تقني لكن ما مساز ذكرم برسي بكم كلام كتشون كار برسه جبال برنامج وي اس كيف خوش بو بربر يعني كيف خوش بو جبال وي برنامج بر كيف خوش بو بس وقتي برنامج از زانم كي از شو هي برنامج شو ذكرم بزان هر هفته كي مثلا چه روزي كي چه ساعتي كي هبال الرزقار وانا تمام هفالي ما وانا بيشتر بفيشن تايبت از باورم هفالي يشتر بيشن كيجان روجو كيجان ساعتيه روجو ساعتا وان دياره وهمان درس انهار سر يوتيوب بيجي زنديه الويدري قيد كريبه غين دي فياج درس من دنيج يعني وبخوازن الويدري جون كان تبدي درس ابدا بر كردي ما فيدري هنا وكردي ما جورجيا هنا بر دخازن يعني تو هذا بيجن كردي خو يمكن خو كردي خو كرمانجي خو بيشخن سرچالا يعني انهال حمود دنياي هفالي ما يعني تايبت باكور كردستاني درسين سر اونلاين كرنا درسين اونلاين قال لك كاستدن اجددم دكانم ما مستحسب سيرتيفيكتري از جانا بارفدكم داخو يعني درس ددم كانوا يدري بفينا أزيد كانم بيدري درسان بدومينم أنا هالسيشار حبسنا في مهنة أنجح أو خلاص بفن السنة إنه فاكم أمي بيتشاوي داس بيبكن. سباس. جناف فابو قالوا جناف كده بينا سلايتك إنه فابو. بله. تمام قال لك باش. هفانو. veya gerek hun baş godar bıkın gerek veya baş godar bıkın jberçe jber ku sorani de eftunu de kurdi de ev heye bu kurmancı de ev ducura cinaf ke mehne ger un vana baş bederxin vana nave mejareyi ye xwaru yen tawandi u qartafin kesane ve mejarame sehab koke ve yek cinaf ke xwaru cinaf ke tawandi qartafin kesane از باورم فارسی زامیر دبیجن زامیر هیه
زمير أو سوراني دبي جيناو وكيك ها جناف تمام قال لك باش جناف كما يخوروا هنا ين تواندي هنا قرطافين كسانه هي انها جناف كما يخوروا اذن زيد نشاني وبدن جبو ونزال منر اس تو او ام هون او بس نشاني وبدن باش زيد دراسي يكو جواب بيجن جبو كي ام زاني بن تشي وانا جناف كما يتواندي وانا باو هي از باورم یه فارسی جی هم belki evdir. M, T, V, V, M, V, One. Tamam. Yani bana ye tavan diye dukomen meyi bingahine. Dukomen kurmancı de cinavkana. Yek yen xwarune, yek yen tavan dine. İcal az jwar peşin une kengi ye xwaru karbinen, kengi une yen tavan dib karbin. Derek un vanaj ber bikin. Ez berkin. Hevano. Ev cinavki me yxwaru zayen te tünne. Zayen te ها tünne. من نبيني ما مستا مسلايد نبيني Slaytı nasıl? لەلای منیش نییە مامۆستا. Got ve gov ve buya. Siz nöde şare bakın. Şimdi ne yapacağım? Aha. Ve buya? نبي أنا Acayip. لبش أدوانس تشيد بما مستا باورم Gerek tu perskriktun ne? Gerek tu perskriktun ne? İşaret kanım. Disaver ne bu? نبونا نەبووە مامۆستا. Bu şey böyle. Çekinli kar hava. Avni kar çekin hava. Allah Allah. Hava ne bu ne var? نەبوو مامۆستا. Dibe buye. Lebanı dibe buye. ئێستا باش ئێستا باش. Bu ne bu? بوو ئایسە بووە. Tamam. Cinavken xwaru xuya dike? Havalek na. Dengem tabi havanı. دنگ ده ما مستا بو Buye. Tamam. Cinav ve buye. Gelek baş. لأنها نها لسر يوتيوب Ha, mesela YouTube'ye. YouTube dahist. Avcım dahist. Anha. نها بو Tamam. Havano. Ev cinav ki meyxwaruy. Es, tö, ev, em, hun, ev. Ez veya tavan diye nişanı yolladım. Meze de bas veya. Mene bana ye tavan dine. Koma tavan diye. Min, te, ve, vi, me, ve, wan. Emi gelek servana bixabetin jberwi ez anha hew fam bikin du komê me heye. Ez ê tiştekî bêjim hûn ê li gorî xwe çawa binivîsîne nizanim. Ama vaya wek formula va cinavkana ye. Hûn ê kengî va cinavkana bikarbînin, kengî wana bikin. Kengî ez ê ez karbînim, kengî ez ê min karbînim. Ger dema niha tê fehm kirin? Dema niha wextê niha tamam. Dema bê
dema pêş û dema fire hertim. Yani çavat hertim ez dibêjim ez her roj çay vedixwim. Ez her roj, her sal, her wext gava demek fire hebe ew jî ez dîsa vê komê dest pê dikim. û di bîst lêkerî de werbê de fealê de fiilê de dema borî hûn anha baş wer nelazim. Bîst lêker biraber mîne. Tamam. Hûn ê kengî bêjin gava we dest bi hevokekê kir hûn dest gotinekê we kir hûn ê tiştî bêjin gotin bêje hûn ê ewlî mêzekin hûn ê kîjan demê dibêjin dema nihayê dema bêyê ya dema fireyê tu bêje ez ê herim ez ê biçim tu bêje ya jî bêje ez dixwim ez ê bixwim ez her roj dixwim ger ew di wa demana yekê de be lazim in hûn ji va cinavkana yekê bikar bîne. Tamam. Yani dema niha dema bê dema fire di va her sê demana de ger hûn hevokekê saz bikin cümlakê saz bikin lazim û vana yekê bikar bîne. İjar ez di soranî di va cinavkana heye nîne Sen kîjan wana heye vana heye ez tu ew em hûn ew hene baş e tamam ez kesê yekemîn tu kesê duyemîn ew kesê sêyemîn em hemû ez tu ew em bûn em hûn min al vê derê du heb dişibin hev al vê derê ewekeyê û al vê derê jî ewekeyê wedî şeklê wan her da jî wek hebe ez tu ew em hûn ew her sê der jî wek hebe em ê ja çawa zanîbin ew ya ewin hevalno baş bo kesê sêyemîn di farsî de o bajî ya pirjimar e ne emin ewin yani bilî me xêndî me ji wan re em dibêjin ew tamam ez ê farqa wê bêjim ger ez tu ew em hûn ew di vê derê de heyek biçûk heye bi gotinê de heye me gotiya heyê kurmancî de heketiye çawa ketiye heyek hatiye avê derê bigorin me gotiya hinek tişt hene dikeve nayê nivîsandin me kî derê gotû me hêrîş digotibû me kî derê digotibû me yê digotibû me gotibû hinek herf dikevin ji vana yek jî heyê tamam heya biçûk kin dikeve em nanivîsin ama gavat qirikê de gotinê de em dibêjin ez dibêjim ew ez tu ew em hûn ew min heyek tê heye ew tamam yadinê em ê çawa ji hev dû derxin gava wel hevokekê nerî cümlakê nerî eger cümla me bi eyê xelas bûbe ez zanim kesê sêyemîn o ye tamam bi ewê xelas bûbe ger bi enê xelas bûbe ew dixwe bi eyê xelas bûbe ew e kesê sêyemîn o ger bi enê xelas bûbe ya pirjimar ji yekî zêdetir em ê vana ji xwe va qertafana em ê gelekî pêş dibin niha tiştê em lazim em hîn bibin ya ji mer pir girîng a pir girîng û ji mer lazim e em lazim e ava demana min gotibû çi hevalno ava her sê demana
gerek hûn ezber bikin. Dema niha, dema bê, dema fire. Kenkijan cînavkana? Cînavkên xwero. Tamam. Hûn gerek avê cînavkên xwero û li gorî va demana zanîbin. Yani peyvekê hevokekê cumlakê gava hûn çêkinê lazim hûn mecbûrin. Bine mecburiyet teqezî teqez hûn lazim ê vana yekê dest pê bikin. Hûn nikarin bêjin karekî tu niha dike, niha karekî em dikin, em nikar bêjim min dixwim. Min dixwim gava tişmir bêjê, ez dibêm ya jî min xwar. Min xwar. Ez fehm dikim ki dema borî ye. Tamam. Ez ê cudaya wê loma ez ê ji we bêjim. Ger dema niha karekî tu dike, dema bê û dema fire be, lazim e ez, tu, ew, em, hûn, ew ji vana yekî mecbûr bi kar bînin. Hevan. Cînavkên tewandê. Cînavkên tewandê. Ev jî dema borî ye. Yani gerek kar wî karê we kiribe, xelas bûbe, hûn wî karî dikin. Gel kar xelas bûbe, karê hûnê bikin, xelas bûbe, lazim hûn va cînavkana bi kar bînin. Min, te, wê, wî, me, we, wan. Di vê derê de ferqiya wê ji bo kesê sêyemîn he, she ya İngilizî. Ev she ye. Ev jî bawerim he were tê nivîsande. Nizanim. Han hûn. Ez bi asî wekî binivîsim. Ev han e, ev jî hûn e. Ev, wê, wî, me, we, wan. Kengî em vîya kartînin va cînavkana? Gerek ava formîl serê we de be. Dema borî. Gerek dem xelas bûbe. Karê we kiribe, xelas bûbe. Hat fehm kirin? Pirsê hevala hebe kabira bipirsin. Em naxwazim zêde serê we tevlî hev bibe. Ez pirsekî min hene. Kerem ke? Cem me soranî dibêjin min, to, ew nêr me bêgiyan yani çawa dibêjin he, she, it. Yani ewan yani wan çawa dibêjin he, she, it. Tamam. Yani Wê, wî, ji kirmancî we, wî bo nêr bo me. mê, ava mê ye. Bêgiyan tiştekî bêgiyan me dixwazîm çawa bekar Du kurmancî de kesê sêyemîn yekî zayenda wê tune bi tun nîne. Her tişt zayenda wê heye. Ev pênûs zayenda wê heye. Xweda zayenda wê heye. Qabil zayenda wê heye. Mase zayenda wê heye. Dar zayenda wê heye. Tiştekî bê zayend du kurmancî de nîne. Yani tiştekî subject wekû İngilîsî ya Ne mümkün. Bir eser nesne tune. Her tişt çiya, gol, gund, bajar, xanî, dar, çav, birî, por, çi navekî wî hebe du kurmancî de cinsiyeta wê heye, zayenda wê heye. Dezanim mamosta yani zayendî wî dezanim bes dixwazim fehm bikim çawa li kirmancî yani bes nêr û mê hene. Ez zanim nêr û mê heye. Yani subject tune li kirmanciya hene subject wekû bêgiyan it. Na ew tune. Ya nêrê ya mê. Qertafê mê tawan gihene. Ez ê hûn hinekî sebir kin ez ê vê mijarê zelal bikim. Yani dersek du dersê dinê mijarê zelal bibe. Hûn anha tiştê ez dibêjim hûn wî godar bikin vanê dinê yani hûn anha vana ji ber derxin yê dinê em ê qertafên zeyan dê mesela nevan li vê derê nivîsan diye ama va mijarek ne ew qastenê ye. Tewank ê
ای آن yani yamedin eceyi ina mijari wan hene ez ê mijari wan zelal bikim kîjan cure nêrê çawa dibin nêr çima dibin mê ez ê wana zelal bikim minekî hevano îro hûn ê tiştê ser bixebitin tiştê hûn ê ser bixebitin vîdeo dîsa way qeydkirî biner YouTube'ê de qeydkirî hevalê mamostê jî qeydkir li ser vê vîdeoyê dîsa pirsê we çêbû serê xwe de hinekî lê mêzekin û va cînavkên hûn dikane aniha fotoğrafê jî bikişînin va cînavkana serê xwe bibînin çi pirskirêk serê we de heye ji bo dersek dinê amade be ya jî avêya fotoğrafê wê bikişînin ava yek bise ez ê aniha tiştekî nîşanê we bidim avêya hevan avêya bikişînin tamam fotoğrafê veya bikişînin deftera xwe binivîsînin lê nûska xwe binivîsînin tamam ev yek fotoğrafê hûn ê bikişînin hûn ê li deftera xwe binivîsînin we kişan xelas û yek jî avêya tamam avêya bikişînin hinekî li ser bixebitin dersa dinê de em ê vê mijarê zelal bikin مامۆستا کتێب هەیە بۆ ئەمە kitêb heye kitêbê ez dizanim yê soranî û kurmancî nizanim ji ber ku ez ji Bakurê Kurdistanê me yê îngilîzî û kurmancî dibe hebin ama yê ez piranî dizanim ya kurmancî ya jî kurmancî Tirkî کرمانجی ئینگلیزی هەیە heye gelekin ama li ku heye nizanim li internetê mêzekin ew ê hebe gelekin دەکارم ئەس من پڕ کتێبی من هەنە بە PDF دەکارم ژوەرا بوەشێنم کتابی بەدەرخان جەم من هەنە PDF tamam و ئەلفوبێ جەم من هەنە PDF و فەرهەنگ من هەنە gelekî baş کرمانجی ئینگلیە کرمانجی عەرەبی و جەم من هەنە دەکارم ژوەرا بوەشێنم gelekî wê baş bibe hevalê bixwazin biraz mamoster bişînin biraz ji me hemûyar belav ke ez hevala hesîb tiştekî bêjim kelem ew vîdeo tu qeyd kirdiye erê paşî to mota xelas kirdî evî civîn xelas kirdî bawerim de deqet dibe heta ku evî kanvêr dike tamam paşî tu kanvêr kir kerema xwe ji me re rêke ez jî li Facebookê parve bikim tamam ez dikanim anha nehew cîveya ez şev linka YouTube'ê de qeyd bû YouTube'ê qeyd bû ez dikanim erê YouTube'ê qeyd bû ez ê şeranka wê linkê bişînim link chatê de heyî tu wê linkê vêzeke chatê linkek mişan dersên dî li ser YouTube'ê yê مامۆساوی دەرسی مە مەسە ئەس دیسان vê derê ders دەخوێنم ئۆنلاین ینی یۆنانی erê ئوستازیمە ئەس لە زانینگەی ئەرستۆتێلیۆس دەخوێنم تاریخی فەلسەفە دەخوێنم ماجستێر بەس دیسان زمان دەخوێنم یۆنانی مامۆسای مە پاشی کلاس یانی وی بە پرۆگرام هەر ڕۆژ ژمەرا دەوەشێنە دەکاری وەش ژمەرا بوەشێنی وی بە وۆرد PDF ez ê biner vê dersa me anka qeyd kir ji xwe vîdeo de heye tamam ew yek vêya dinê bira mijar xelas bibe anha ji wer goya du heb fotoğrafa bikişînin ji wer du heb fotoğraf lazim me hûn ser wê bixebitin bira ev ders mijar serê we zelal bibe ez bidim we pirsgirêk tu ne tamam anka du war mijarana JPF pirsgirêka tiştek kesek heval bipirsin heye tiştek nîne mamosta nîne me baya rekord gerek tamam wê linka YouTube'ê te dî belê me dît tamam ew linka ma ser Facebookê dikanim parvek û dusê dersê din îştê de hene ê bixwazin dikan heval dikanî wê derê ji mêzek dibe pir baş e mamosta tamam em spas dikim
gelek spas dersek dinê em ê hevdû bibînin. gelek spas êvare baş Spas dikim. Êvar baş were spas. êvare baş Êvar baş. بەس ئوستاز دیسان پرس بکەم ئەلو مامەستا چوو وڵا پرسەکە لەسەر کرمانجیە لەسەر کاتی کلاسەکانە دانا بۆ کاتی کلاسەکە نازانم چۆنە چییە چەندە کاتی کلاسەکە شەمەی هەر شەمانەیە کاتژمێر 5 بە کاتی ئەوروپا نازانم بە یۆنان نازانم من سعات 5 هاتم لەسەر خەت نەبوون نا بە کاتی ئەوروپا ئێستا لێرە 6:30 لەوێ چەندە؟ 7:30 ینی ساعتێک لە پێشن لێرەش نۆیە پرۆگرام ئێوە هەر زۆر لە پێشن بەس من سەیری بەرئینەکەم کردیانی سەیری پرۆگرامەکەەوە ئەڵێ بۆ 4 هەفتە وانە بەڵێ بە 4 هەفتە ئەمە دوای ئەویش ئەم دیسان خولی نوێ دەست پێکاتەوە بەس تۆزێک لە ڕووی ئەوەی کە نازانم کێ سەرپەرشتیەکات بەس ینی یەک تۆز ڕێکلام وشتیوێ بۆی خەڵکی زۆر بەشداری بکات وڵا ئەوە ڕێکخراوێکە لە سوێداماناوە ڕێکخراوێکی کولتوری پەروەردەییە جا هەر ڕێکخراوەکەمان دامەزراند و بیستمان دەستکەینیتر بە چالاکی نەک ئانلاین چالاکی لە ناو سوێدا بۆ کاری ئەو فێرکاری شتانە شانسەکەیمە کۆرۆنا هات ئیتراوە جارێکە بە ئانلاینە خەریکی کارین بۆیە هەنێک لە بواری ڕێکلام وشتەیە لاوازین هەرچەند ئێمە لە داومانە بەڕاگەاندنەکانیش بە هەنێک ئاژانسی هەواڵمێری و ئاریەنتێڤێوانە پڵاویان کردەوە ئەمە خەڵکی پێشوازێکی زۆر باش کراوە ئێستا تقریبن بۆ کرمانجیەکە نزیک 50 کەسی کە لە ڕێزێرفان دوایەوە بۆ دەورەی نوێ هەم دیسان دێنەوە باش من هەندێک برادرم هەیە بەتەمان با بڵێن چۆن دیست پەیوەندی بکەن بۆ نە هەفتەی داهات و ئیمێڵ بنێرن ئەو فۆرمەکەیە پێم بەڕێستان کردبوو بە فۆرمەکە من ئێستا ئەو لینکی هینەکەدا ئەنێم پەیجی فەیسبووکەکە تۆ گۆڵم مرکزێک هەیە نێلوفەڕەوە بزانم زۆربەی کتێبەکانی بەدرخان یعنی ئەو چاپی کردوون ینی زمانی کرمانجی ئەو فەیسبووکەکە لینکەکەیەتی جا لەوێدا گەر بچن فۆرمەکەی ئەو فۆرمە ناونووسیەکەن بۆ زاراوەکانی دیکەی شەیەمە کوردی خوارین و کوردی ناوەڕاستیش هەیە هەورامیش هەیە ئەوانە دەتوانن ناونووسیکەن دوای ئەوە کە دەرفەتیان بۆ ڕەخساون ئەتوانن لینکی زوومەکان بۆ دێت و ئەتوانن بەشداری کلاسەکان بن بەس مامۆساوتی ئەو پرۆگرامە لە ینی لەم لینکە هەیە لەم لایک پیج ئەکاونتە هەیە وانە پرۆگرامی چی یعنی ئەوەی بە یوتیوب یان لە یوتیوب هەر ئەو کە دەرسەی ئمڕۆکەی ڕاستەوخۆ لەسەر یوتیوب بڵاو کرایەوە و هەروەها یوتیوبی خۆی ئینستیتۆی ئیستانبولە پێمە بێناوی لە یوتیوبەکان لەوان دەرسی کرمانجیان بێحەد زۆر هەیە کە ڤیدیۆکانی دانراوەکو فێرکاری دۆستان ئەگەر کتێبێک هەیە شەیریکەن بۆمان کتێبی کارکردوەکو نامیلکەیەک هاوکو جزوەیەک ئێمە بیخوێن لای من هەیە چۆن ینی ها لای من زۆر هەیە کتێب تەلەگرامت هەیە کاکیلان بەڵێ تەلەگرامت هەیە تەلەگرام واتساپ هاوڕێیان من جارێکە بە یارمەتی ڕۆژێکی خۆش ڕۆژێکی خۆش ئیمێڵەکەی خۆتم بۆ بنێرە بۆ دەنێرم باشە
باشە باش کاکە ئەوەی سەبەتی دەنێرە بۆم بنێرە با بینویسم بۆ دەنێرم بەسەر چاو زۆر سپاس کاک هیلال بۆم نەهات هەر ئێستا بە پرایڤێت نردم بینیم ئارمان ئەرێ ئەرما کاکی لال فەلسەفا خوێنی بەڵێ منیش فەلسەفا خوێنم بەڵام من لێرەم لە ڕۆژهەڵاتم زۆر باش من لە زانکۆی ئەرستۆ بەس هەر بژی مەمنون ئارمان دۆت بابایی هەورامی نیت بابا ڕۆژهڵاتیم سەخزیێن دێ باش کاتێکی خۆش قسەکەینەوە باشە باشە کاکی لە گیان زۆر سپاس مەمنون ئەلو